Li dêra zorê hîn jî şer û pevçûn di nav vera rêxistina terorîst Daeş û çekdarên Hêzên Sûriya Demokratîk Hesed bi piştevaniya hevpeymaniya navdewletî berdewam in. Hesed û hevpeymaniya navdewletî hewlên ji navbirina Daişê didin. Çekdarên Daişê jî di dawîtirîn cihê ku kontrol kiribûn di Sûriyê de hîn jî li ber xwe didin. Rewingeha Sûriyeya mafê mirovan îro belav kir ku piştî pêşketinên leşkeriyên Hesed û hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişa terorîst li rojhilatî gundewarê dêra zorê duh şer careke din dest pê kir. Çekdarên Daişê hin êrişên din li ser baregehên Hesedê rojhilatî devera hecîn pêk anîn. Topbaran ji her du aliyan ve hat encamdan. Di encama wê êrişê de zirarên mirovî ji her du aliyan ketin. Li gorî ku rewangehê belav kiriye, çekdarên Daişê bi wê êrişê dixwestin ku proseya Hesed li ser wan ji armanca xwe ya sereke dûr ji hev bixe. Dakurê li ber tundbûna êrişên Hesed û hevpeymaniyên navdewletî û tenkirina ku li ser deverên Daişa terorîst encam dane sis bibe û li ser xwe hinekî sivik bike. Rewingeha Sûriyeyê mafê mirovan belav kir ku duh jî şer û pevçûnên tund û armanckirina bi top û moşekan di navbera Hesed û rêxistina Daeş û terorîst de di dawîtirîn cih û birîkên Daişê de li gundewarê dêra zora Sûrî li ser rojhilatê Feratê rûdan ku hevpeymaniya navdewletî jî bi balafirên xwe yên şerker bombebaran û topbaraneke bihêz li ser baregehên Daişê li bereya Eşşefa û bereyên din yên jêr kontrola Daişê de encam dan. Da ku Hesedê ji aliyê asmanî ve were parastin karibe pêşketinekê li ser erdê bi dest vebîne. Ji aliyekî din ve rewangehê got ku duh hejmarek balhegirên ku bi xwarin, derman û pazbar kirî bûn, derbasî deverên dibin kontrola Daişê de bûn. Herwiha radyoya Elbeyan ku dengê rêxistina Daişê bû weşandina program û nûçeyên xwe rawestand. Herwiha rewingeha Sûriya mafê mirovan dazanîn ku duh duşemê zêdetir ji 100 kesî karîbûn ji deverên Daişê birevin, xwe bigihînin deverên dibin destê Hesedê de û diriya otomobîlên Hesed de hatin veguhestin ji kampan re. Herwiha rewangehê serbar kir ku zêdetir ji 15 malbatî ku ji regesnameyên biyanî ne di nav wan de jin û zarok hene di ser zeviya Eltenek ji aliyê Hesed û hevpeymaniya navdewletî ve hatine heştin û sedema wê yekê hîn jî nediyar e. Bi wê yekê hejmara kesên ku ji deverên jêr kontrola Daişê de di meha borî de derketina gihişta 11,405 kesî. Ji wan kesan regeznameyên Sûrî, Iraqî, Rûsî, Somalî, Filîpînî û hin regezên Asyayê jî hene. Ji wê hejmarê 9,305 kes piştî biryara Trump bi vekşandina hêzên Amerîka ji Sûriyê ji deverên Daişa terorîst de derketin. Serbarî ku di nav wê hejmarê de 500 endamê Daişê hebû, giliyê wan hatkirin û eşkere bûn û hatin girtin. Wek dawîtirîn pêşhateyên wê şerî rewingeha Sûriyê got ku Hesedê li hin deveran pêşketin û serkeftinek li ser Daişê bi dest ve aniye. Rûya revê li çekdarên Daişê girtiye û cih gelekî li wan teng kiriye da ku xwe radest bikin. Ji aliyekî din ve karwanekî hevpeymaniya navdewletî ku ji neh hemeran û du barhilgiran pêk dihat derbasî deverên Hesed yên beramberî deverên jêr kontrola Daişê de bûye. Hîn jî şer berdewam e.